Navê min Adiye û ez ji Karsê ma min girtî mal baba min ji berî were li Karsê ne. Vica gundê bavê min Borka. Gundê wan Borka. Mal baba min e ji Borka. Û min girtî zewaca min ez zora vaye. Wela ma dest mal kê dikir, ma bi tûzê dikir, ma kêle virê dikir, ma bi xarxarokê dikir. Ev min girtî ev lavkê di zaroka bû. Ma bi tûzê dikir, ma bi kevra bi tûzê dikir, ma bi dest malkê dikir. Zarok hemû komî yek dibûn, civateke xwe çê dikirin yekê li dorê re baz daba. Min ê destmalka vî diba pişt kê. Ba maka wî. Û ne te hewa ba maka te vêca wî jî kê baz daba. Wê destmalka avît ba pişt. Carna ma çavê yek û do girê dan. Ma hemal dorê re baz dida ewê çav girêdayî binê kî girt ba. Vêca dibûa paya wî yê çav girêdayî. Çavê wî jî girê dan û hemal dora wî jî re vêca baz dida. A. Ay wela. Xwedê gundê Borê gundekî bi zehmet bû, ava tal bû, axa tal bû. Pezên bavên me hebû. Ma pez xweyî dikir. Hingê bavê min û nehêlan em çûne medresê ne me tiştek nedît. Ê wela hingê hingê nehêlan zarokên wan çûne medresê ji ber pêz me pez xweyî dikir belengazî bû. Em çûne ber berxika û ber pêz û. A. Ay wala. Vê cab xwedê di vê derê jî heta nekî dev sîvan nehatine kolan min li vê derê jî min çûne ava ker û bermîla û Ev zehmet bû jiyana me gelekî. Wela me banî yek û do dikir, me hevalê yek bûn, çima nêvrojê xwar me hema çû banî yek û do dikir, wî digot dê were, wî digot dê were. Ema min ku emid bûn û me çû zikake bi tapê dikir û me leebkê dikir û me haneke ji xwe re dikirin. Ay wela. Piştî me nêvrojê xwe re me mû digihana bayak me haneke dikirin. Lehengê ji niha xweştir bû. Niha her zarokî ser me bayilekî de qûre ne henek ne tiştek. Kaçka min girtî ji xwe re haneke dikirin, kurika ji xwe re haneke dikirin. Ay wela. Bica ê pez be zarokê wan çûne ber pêz, çûne avê. Ê pez be dîmî wehîd bû. Ela tê te bîra me. Dîm daka min digot dê kaça me ji kengê ve tu çû haneka. Were were here ava xwe, here ber berxê xwe. A. Zora heta ma xweş nêv lepa dartarî bêhnekê min ji xwe re çûne heneka. Ay wela. Bi xwe ve dizî zi çûm. Ez hatim digotim dê were were here avê yan here ber berxa. Min re dikire şer, şerê min dikir. Taka min mir. Ay wela êvarê dihatin bi gustîlkê dikirin û leebkê dikirin bi qaçikê dikirin. Ma qaç kit kir qirrê min girtî. Qirrê hewha kevrê xwe hewha dikir. Xwedî berî ma gustîl kir kir êvarê şêf xweşka xwe min girtî. Ê qaçik bû gustîlk bû min girtî ev leebkayê di berî bû. A. Ev mobayl û ew nebûn. Tu wela min girtî pîra kala mêra ev kaxet dikir. Û pîrejina min girtî dirwana xwe dikirin, şixulê xwe dikirin, galgala xwe dikirin. Ê berê wiha bû. Niha vê carê ne weka berê ye. Niha tiştekî berê nema her yekê di mala xwe de ye. Heta pîrejina min mobayl ma yekî weka me yê tiştekî nizane. Herî wela me henek ji xwe re dikirin û min çûne ba keçika ne weka niha bû. Keçik çûne ba yek û do, sîpe çûne ba yek û do. Sîpa ji xwe re bi kaxet dikir. Kaç kaş xwe re bi lehb kat kir. Ne weka nuha bû. Nuha vêca herekî bi ser mobaylê xwe de qûreyek naçe bayekî. Ê wele wê demê ê di bavê min tûtinê diçandin, pez xweyî dikirin, rez, darê hêjîrî çê dikirin, min girtî ji xwe re diçandin. Em min çûne nêv darê wan ê hêjîrî me hêjîr jê diçinîn. Ay wele. Em min çûne ber berxikê wan. Ev şixulê me bû. Ava ker û bermîla bû min çûne avê. Vica nuha bi şerê mirtehayê reheta ne ava û ne heriye û ne tişteke û. Lê wela weke nuha têlefon û nebûn. Keçik wê çûba avê û sîpe wê dava pê. Wê çûba xwe li berê vêşartiva pêşiyê de. Wê vêg re çûbûna heta bi ser avê kiribûna galegal. Wê bi galegalê vê bi keçikê re hatba heta bi nêzîngî malê. Tê nêzîngî malê bû vayê xwe dava alî. Cînê dikirê. Ê di berê wisa bû. Ne weka nuha mobayl û ew nebûn. Ay wele. Dayikê qurban ava çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme Dayê qurban ji xwe re pê li pi ser pêlê dixidavê Na wele min hesiş kitakî nekir ji vî ne tê bê vî jî fenil min kirîn. Ela ez dihatime avê çi dihatime avê baz dida hate pêşiya min. Û goşkangê ve zî hîviya te bû min qet nedihatî. Min got ela sa bî dîvala nedibû. Min got sew kar bû. Min re dihat heta ez gihame ser avê dî min ji min re dikire gala gal. Wele min çi şixul kir ba dîm xwe ve dizî bi diziyê bavê min ve xwe ve dizî û dihat ji min re dikire gala gal. Digot heke te ez birêm xwedê wê de te û digot ez ê tişta hemû ji te re kirêm û ez nahêlim tu şixulekî bikî. Ay wele. Vica carna ma ma cihû ew çand ez hat. Ariyê bavê min çi xwe qenc dikir. Hat ariyê bavê min dirûn dikir. Ez çûa tileh fer tişt ji me re tanîn. Rebbil alemîn tişt hemû ji me re tanîn. Xwe gelekî qenc kiribû. Daka min digot a ma got xwarzê me çî qenc e. Min got ho min got la min got kêfa wî ji min re tê. Digot na lo got zewice got ha jî te nîna. Carê min ji daka xwe re got, daka min got, Qey rast e kêfa te jê re tê, tu wiha tê te mala me. Got ji kur? Got hûn xalê û ji xalê min in, got ji xwest got tişta ji we re tînim. Xwe li qenciyê girtibû berî. Talê vê ca ez revandim. Wele bi xwestin ez nedamê tê ez revandim. Ay wele. Dinyayeke pûç e. Na wele daweta min ça pîs bû. Got ba min zê firqê înê. Got bû ez zê daweta te bi xweşî kêm. Got zê kerasê bûka li ber te kêm. Tişta kiş min re nekir. Ay wele hevalê min ê zewicî bû hêwiya min niha li gund e. Sê zaro, çar zarokî wê ne keçek e û sê kur in û a em pêk dikin. Na wele Tişta ku ji min re nekir. Bêj me te fenil min kir. Kurik hemû fenal keçika dikin. Ma yeke weka ta şehreza. Kurikit fenokerin. Fenal keçika dikin heta girêga xwe pij wêrî stêxin û dûra vica pa kaçik hawa çû. Erê wele. Wele gota min zê zê raşta re kirê. Goz nahêlim tu şixulekî bikî. Û wiha şixulê bavê min dikir xwe qenc dikir. Û wela nuha nuha vêca ewî bindestî min e. Nuha vêca ewî bindestî min e derdê wî hema vêca ez bela xwe jê vekim û zer radî bim. Ez dibêjim ez heyfa xwe berî nuha ji te bibim. Ê wele min zor û zehmet dî, min belengazî dî, min tab û zehmet dî. Wele min ava bermî a ker û bermîlê me tûj wî qeraçê jorî tanî û me pes xwayî kir wiha belengazî û rezîlî ay wî Xwedê me rezîlî dît. Û vêca vê fermanê me hemû ji bîr kir. Vê fermanê me hemû ji bîr kir. Ay wela a vêca xaniyê me yî berê hemû axiya, hemû xaniyên me hemû ketin, hemû daxî bûn, piştî min revîn xaniyên me hemû serek de ketin, piştî min hatîna nû me hatiya, nû me hatiya ev xanî ji xwe re li vê derê nû em nû hatîne vî warî de. Nû sê sal em hatîne vî xanî de. Piştî min ji fermanên vegeriyayî nû me hat xaniyê xwe çêkir, me blok ji xwe re anîn û nû me hatiye xaniyê xwe çêkiriye û me hatîne vî warî de. Ev ne warê me yê berî, em nû hatîne vî warî de. Ev sê sal me mala xwe ne vî warî de. Ji fermanê em çûn em çar sala pênc sala min şemal man, xaniyên me hemû ketin. Ha nuha warê me yê kevnî dera haya. Û vê ca me terka wî warî da em hatine vî xanî de ji xwe re. Ay wele. Ê bi Xwedê jiyana vî gundî ne medrese ya, ne misteşfa ya, ev tişt nîne. Hema êvarî îşa moxtez mir bûma. Min girtî heftaran pêla zavayê maya hatibûa pê min ez çûma ba textor. A Mihsana. Kaçaka min er ba Mihsana. Xwedê ma vêca ma êvarî ma têlefona wî kir got vê şêvê nikarim êm got sibehî zêde min tam ba ba textor haka niho min girtî Madrasa ji van zarokan re hat. Niha her sê zaroyên me yên madreseyê ne. Ha sibe her sê zaro wê çin, her roj dora malekê û terempêlê ye. Vêca hema qenca wî rê çêkin mala wan hezar carî ava misadeke geleke qenca. Par ev her du zaroyên min çûne misteşfê, çûne Mûsil, Işheriyê pêrar. Işheriyê rê nebû terempêlekê nikarî. Du terempêla birin her du terempêla rê de xeriqîn. Tiyê me bi terekterê kurên bira ser şarê. Dayikê qurban ava çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme Dayê qurban ji xwe re pêli bi ser pêlê dixidavê ser keleme Hecî xanim dîsa îro dilê min şewitê dayika min ket bîra min ey Deystirê çavê min xerîba xwedê fena barana biharê. Wele li fermanê em li vî gundî de bûn har em revîn em hev roja li qerêj de man. Hev roja em li qerêj de man û em çûne serê çî. Ele min ev kurê xwe min ji vê derê hilgirt, min ji vir hilgirt heta ber çêlmê ev kurê min ha ev. Wele şingê û heta niha pişta min tîşî. Min ji vî gundî ev kur kil pişta xwe kir heta ber çêlmê re. Ev şêv em man, em şêvekê serê çê man û herdu zaroyê tiyên me hal vî qeraçî hatine kuştin, hal van kêlê de herdu hatine kuştin, irhaba herdu kuştin. Û irhab ketine vî gundî de û vê ca ma baz da. Ma baz da em çûne ber pîr. Û min li ber pîr em li wir re bi ser ketên, em çûne serê ciyê. Li ma bûye şêv, em şêv nivistên, em hemû tî bûn, em li birçî bûn. Em nivistine serê ciyê bûye sibe. Wextê bûye sibe em dîsa meşiyan. Em meşiyan, em çûne ba Êmûd. Em çûne ba Êmûd, kurmamekî hay î Reşo û hevalê me î Serdeştî bû. Cindo, Cindoyê Mam Hecî. Wele Cindo terempêlê hate pêşiya man birina mala xwe, xwarin dane ma, av dane ma. Em li balê man di sê roja. Bi hezara bi şerhingê li ba mala Cindo bû. Xwedê em çûne ba mala Cindo. Di sê roja min li wê derê jî man û xwîna vî kurê min xelas bû ji mirinê re dest danî. Yan em neçûne şemal. Xwedê me bire şemal em çûn terempêlê hevala hatin em birine şemal çim çûn roja dîtirê em me bira dihok me xwîn bi ser ve kir. Haka hingê hevala min nebiribûna kurê min ê li cihê miriba serdeştî. Ay wala. Terempêla ma rêva qulê vî wexta kita kil me nemawa. Derê gêlî, derê geliyê rimê. Lorî qulibî em gelek zila min tê de bûn. Hingê serê vî kurê mişkast ew keça min e mirî serê wê min girtî şikast. Ew kurê min î terempêla kuştî bazinê stûhê wî şikast. Şingê û hetan hev dera serê min tîşê. Hingê terempêl qulibî. Piştê hineka şikestin, destê hineka şikestin. Wela mala Xwedê û hevala ava. Hevala hatin nesax birine misteşfa û em ê sax terempêl ji me re girtin. Em birina Kurdistan. Ay wela. Û ma çend tab û zehmet dît. Wexta mamûl çê ji nêza mir bûna. Ev hezara zarok li çê bûn, êd bêxweyî, êd mirî. Keçeka min e bercihil mêr ji fermanê de. Kurê min ji vî mêstir bû, ev î li pê wî re bû gelekî spehî bû terempêla kurê min kuşt. Keçeka min e bercihil mêr û ferdo tîşên. Ê bi Xwedê piştî fermanê. Pa niha ji berê min girtî xweştir a be niha ji berê xweştir a. Bes çi ya heka riya me çêbû û medrese ji van zarwa re anîbûna û ava me haya û kehreb haya qenc e. Baş e gelekî. Ê wela min û keça xwe çandîne keça min ji min re erdê dikole û û ez hewtka diçînim û ez tişta diçînim û ev ceta min ji pezê xwe re çandiya. Min pîvaz çandîna, me sîr çandibûn îsal ji xwe re, tivêr û zilx û me tişt hemû ji xwe re çandîne. Weleh jiyana me bi rehma Xwedê û teab û zehmeta me ye. 10 mîhin me ne û pêşeş biznin me ne û mirîşkên me hene û tişta ji xwe re xweyî dikin. Ah. Em vê hewşkê ji xwe re çînin, xwarinê ji xwe re jê diçinin min dixwin. Keskê wan min ji xwe re jê diçinîn. Ê wele gotina me a talî û a berî hemû min di vî min girtî ji destê kî bê misaadaka me û van her du zarokên ne sax bika. Ma ma gotina min a here talî û a here berî min di vî misaadaka van her du zaroka bête kirîn. A. Min misaadaka her du zarokên xwe divê heke îlacekî, dermanekî, tiştek jê re elacekî kêrî wan bê misaadaka her du zarokên bête kirin min avid bî.